Cûdî dema te xweş be. Niha pirsgirêka gemarê her li bajarê Qamişlo dewam dike. Beriya niha jî tevlî bernameya îro ji bo te pirsgirêk anîbû ziman û hem jî xelkê bang li şaredariyê kiribûn. Şaredarî çima bersiva daxwazên xelkê nedaye? Ev pirsgirêk her ku diçe metirsiyekî çawa li ser jiyana xelkê di warê tenduristiyê de ava dike û hem jî nexweşikbûnekî çawa di hundirê bajar de dide avakirin? Belê Salîhe dema te jî xweş be. Bi rastî ji xwe beriya demekê jî ji xwe ku me heman mijara çopa ku li nava taxan tê komkirin li taxa Helîliyê de ku bi rastî di asta yekemîn de ku dîmenekî nexweş ber bi çav e, çawa yek derbasî taxê dibe yekser ew komkirina gemarê bala mirov dikişîne ya din hem ji ber ku havînê jî Nexweşî niha zêdetir in û bi taybet jî nexweşiyên ku ji vê gemarê çêdibin û heman demê de jî bêhna ku derdikeve. Îro jî em hatin taxa Erbawiyê. Ji bo wê yanî niha ev gemara wan li vê derê dîbine ev jî li taxa Erbawiyê berî niha li Hêlêliyê ev gemar kom bûbû. Bi rastî yanî ev demekî dirêj e pirsgirêka gemarê li taxên Qamişlo zêdetir bûye. Yanî ev niha yê ku hûn dibînin di nava sûkê bi xwe de jî Mirov dikare bije du qatî vê çopê hatiye komkirin. Niha wan li vê derê dîbinin hawiyek tenê hatiye dayîn, danîn yanî li vê derê. Berî çend kêliyan erebeyeke şaredariyê li vê derê bû, tenê ew hawî vala kir lê ev gemar hîna li şûna xwe maye. Dîsa mirov dikare vê bêje bi rastî yanî pirsgirêk ne tenê şaredarî ye, pirsgirêk Ji xelk bi xwe ye jî. Yanî dema ku hawiyek li vê derê be ew çopa xwe derdora hawiyê naxin kîsan û derdora hawiyê jî belav dikin. Ev yek. Ya di diya jî ji ber ku pirsgirêk ev demek e ku di aliyê erebeyên çûn hatinî veguhastinê her wiha di aliyê şaredariyê bi xwe de jî mirov dikare bêje kêmanî derketine ku ev demek e hinekî lawazî ketiye xebatên wan. Berê xelk vê dibêjin ku berê rojekê erê rojekê na sîstema wê hatibû çêkirin di nava hemû taxan de Erebeyên wê digeriyan û ew çop radikirin. Yanî bi rastî beriya salekê belkî kesî ev dîmenekî bi vî rengî di nava taxên Qamişlo de nedidît. Her çiqasî ku tûm pirsgirêka gemarê hebû lê dîmenên bi vî rengî, belavbûna çopê bi hejmareke bi vî rengî li vê derê nedihat dîtin. Lê mirov dikare bêje ev demekê ku pirsgirêka bi vî rengî zêdetir bûye. Li gorî ku nûçeyên hatin belavkirin jî berpirsên şaredariyê jî dibêjin ku pirsgirêk ew e pirsgirêka sotemeniyê. Ji xwe demekî ku niha pirsgirêka sotemeniyê bi giştî li herêmê çêbûye, kêmbûn hem kêmbûna mazotê hem jî yanî bihabûna wê dibêjin ku yek ji sedemên sereke ew in. Lê mirov bi rastî dîmenekî pir nexweş e Salîhe ku niha li vê derê xuya dike. Niha ev çop Zêdetir e. Çawa ku niha wan li vê derê dibînin ev pirsgirêk li hemû taxên bajarê Qamişlo hatiye dîtin. Yanî ne tenê taxa Erbawiyê, taxa Hilêliyê. Yanî niha mînaka ku em li vê derê didin weke ku hûn li vê derê dîbinin texmîn bikin li hemû taxan bi vî rengî hatiye belavkirin. Ev pirsgirêk ne tenê li Qamişlo bi rastî li Hesekê jî heye. Yanî bûye pirsgirêkek mezin. Xelk her gazinan dikin, dibêjin yanî em vê yekê qebûl nakin, tehdê li me dike, nexweşiyan çêdike. Ji bo vê jî her daxwaz ji şaredariyê dikin ku çawa berê bi awayekî sîstemî erebeyên wan diketin nava taxan rojekê erê rojekê na ev qirêjî dihata komkirin, heman daxwazê dikin ku gemara li vê derê hatiye komkirin careke din were rakirin. Bi rastî me dixwest em nêrînên xelkên taxê bi xwe jî bigirin. Bi rastî ev derdora nîv saetek zêdetir e em li vê derê ne. Hem ji ber pileya germê ya heyî ku niha em di meha tebexê de ne, pileya germê zêdeyê 45, 46 derbas dike. Hem ji ber germahiyê hem jî ji ber ku êdî xelk ji vê mijarê aciz bûne. Kesên ku me dixwestin em wan bisekînin ku bêjin derbarê vê mijarê de biaxivin, daxwazên xwe bikin, bi rastî xelk jî êdî nema vê yekê qebûl ke û bi rastî ji ber pirsgirêk nayê çareserkirin. Her çiqasî em biaxivin jî wek xwe ye ji bo wê jî bi rastî gelek kes yanî dema ku mirov dixwaze çi li vê taxê be çi li taxên din be mirov dixwaze derbarê vê mijarê de hevdîtinan bi wan re bike bi rastî vê yekê jî qebûl nakin. Tenê ji derve de gazinên xwe dikin dibêjin ku ev pirsgirêk zêdetir bûye di vê havîna îsal de zêdetir bûye divê şaredarî bi erka xwe rabe karmendên şaredariyê Dema derbasî erebeyan dibin ne tenê hawiyan vala bikin lê qirêjiya derdorê jî vala bikin. Weke ku me got em niha li vê derê bûn, erebeyeke şaredariyê hat vê derê bi rastî. Ev hawiya ku hûn dibînin ku hatibû dagirtin hate valakirin lê ev qirêjiya ku niha hûn derdorê dibînin nehate ragirtin, rakirin, dest nehate avêtin û wek xwe ma. Yanî kes nizane hîna ev qirêjî wê heya kengî li vê derê be û çawa bê, tadeyekê çawa bike jî ew jî nexuya ye. Belê Cûdî rastî jî pirsgirêka gemarê bûye pirsgirêkeke sereke di van demê dawî de ji bo xelkên herêma Cezîrê taybet bajarê Qamişlo û Hesekê jî got li tevahî kolanan belav bûye ji lewra jî em jî hêvî dikin ku xelk bi şaredariyê re bibe alîkar û şaredarî jî bi misyona xwe rabe û vê pirsgirêkê çareser bike. Nûçegana me Cûdî Elî ji taxa Erbewiyê ya bajarê Qamişlo spas li ser van agahî û axaftinê gotin me re parve kir.